Hevkarê min Berzan Ferman nûçegihanê Rûdawê ji dibistaneke bajarê Qamişloyê werdigire. Bela ew zêdetir behsa yekem roja xwendinê ji me re bike. Berzan, ew şagirtên ku îsal di pola yekem de hatine tomarkirin hejmara wan çend e û rêkarên rûbirûbûna korona bi rastî li ber çavan hatine wergirtin? Silav Nalîn, em niha li dibistana Salih Hebdê ne ku ew jî dibistaneke bajarê Qamişlo ye. Derbarê amaran de jî hejmara şagirt û xwendekarên ku li dibistanên Rêveberiya Xweser an ku bi rêbazin Rêveberiya Xweser hîn dibin 196723 şagirt û xwendekar in. Ji seretayî heta bi amadeyî ev hejmar heye. Li aliyekî din de jî ji bo rêkarên tenduristî taybet ji bo xweparêziya ji vayrosa koronayê, Rêveberiya Xweser her wiha rêveberiya dibistanan jî hejmareke aşopî yanî lafîteyên ku diyar dikin ji bo xweparêziya ji koronayê taybet ji bo refên seretayî ku ji refa yekem dest pê dike ta bi şeşê. Li vê dibistanê jî ew rêkar hene lê belê ta wekû niha jî dewamê fermî dest pê kiriye. Ji pêncê vê mehê ve dewamê rêveberiya dibistanan dest pê kiribû, pê re jî hejmareke temîr û ji bo van dibistanan hatibû kirin. Niha jî me ji rêveberiya dibistana Sale Ebdê birêz Jiyan Ebdurrehman werbigirin. Tu bi xêr hatî. Hejmara xwendekaran li dibistana we çend in? Dewamê we kengî dest pê dike? Di derbarê rêkarên tenduristî jî taybet ji bo xweparêziya ji koronayê we çawa kiriye, we çi kiriye? Helê ser çavan mamoste, bi xêr hatin dibistanê. Ji xwe dibistana me ji saet heşt dest pê dike heta yek kêmirbek dewamê me dawî dibe. Hejmara mamosteyê me 24 mamoste ne, tevlî me em 25 mamoste ne vê dibistanê dewam dikin. Xwendekarê me haliyên 160 xwendekarî ne. Iqbala malbata heyî hîna jî tên zaroka secilîne. Xîlalê vê sibê gişî hîna tescîl heyî zarok tên secilînin. Baş e, ji bo rêkarê tenduristî we çawa ye? Mamoste tiştê destê me derket ew destpêka dibistanê me dibistan dibistanê xwe giş bi giştî paqij kirin. Me û mamosta gişa me bi hev re me paqij kir û em tedbîr yanî em Em xwendekar ne bihandin in û kemama deynin, meqemata îstemal bikin, dûrî hev kevin, gelkî nêzîkî hev nebin, her yek û tiştî taybet pê, xas pê. Baş e, ji bo tomarkirina navan hîn jî tomarkirin berdewam e? Berdewam e, ji xwe îro bêtir malbat hatin xwe zarokê xwe tomar kirin, bêtir malbat secilandin, hînî jî bê iqbal gelek heye tomarkirin. Baş e, werza yekem ji kengî ve dest pê dike, hetanî kengî bi dawî dibe ew zanyarî li dev me. Werza yekê ji xwe vê aneka ji meha pênca heta meha yekê wan dira. Meha yekê. Yekê meha. Baş baş. Zor spas Malî ava. Belê Nalê. Werza yekem dest pê dike li hejmareke dibistanan. Taybet jî li şeşê yek dest pê dike. Ji wê derê ve jî derbasî werza duyemîn dibe. Hejmara dibistanên ku branşên an ku rêbazin Rêveberiya Xweser lê têne hînkirin derdora 1800 dibistanî ye. Li aliyekî din de jî 38 dibistan di jêrdestiya hikûmeta Sûriyê de ne. Rêbazin hikûmeta Sûriyê lê têne hînkirin, fêrkirin. 20 ji wan jî girêdayî kenîseyên xiristiyanan in. Li wir jî bi heman rêbazên Hikûmeta Sûriyê lê têne pêşkêşkirin Nalî. Berzan ez wê pirsê jî ji te bikim di derbarê proseya vaksînkirina mamosteyan û stafên kerta perwerdeyê Rêveberiya Xweser ti plan heye ku bi awayekî berfireh dest bi vaksînkirina mamosteyan bikin? Ta niha hilmeteke wiha dest pê nekiriye nalîn li nava mamosteyan yan jî li nava rêveberiya dibistanan. Lê belê her rêveberiya xweser daxwazê ji hemû welatiyan ku ew welatî jî hem mamoste ne. ku xwe vaksîn bikin da ku li dibistanan xweparêziya xwe bikin. Li aliyekî din de jî ji aliyê şagirt û xwendekaran ve jî ew daxwaz dihête kirin. Taybet yên ku temenê wan di navbeyna 16 heta bi 18 salî ye jî daxwaz li wê yekê tê kirin ku vaksîn xwe bikin da ku rûbirûyî vayrosa koronayê nebin û parastî bimînin ji vê vayrosa tacîdar ku li seranserî Rojavayê Kurdistanê pêleke wê ya nû heye. Gelekî spas hevkarê min Berzan Ferman û Çekhanê Rûdawê ji dibistaneke bajarê Qamişloyê tu li gel me bûyî.